Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî pêşwaziya şandeke akademisyen û rojnamevanên Ewropî kir. Mezlûm Ebdî ji wan re got, Gelek dostên Kurdan yên Ewropî hene, lê her kes wê cesaretê nake ku biçe serdana wî bike. Her kes nikare dibêje wê qehremaniyê bike, biçe Rojavayê Kurdistanê. Fermandarê HSD ji wê şandê rê behsa pêşhatên dawiyê yên siyasî kir, her wiha behsa peyama Rêberê PKK Abdullah Ocalan jî kir ku tê çaverêkirin roja 15 meha bê yanî meha Şubatê peyamekê pêşkêş bike. Mezlûm Ebdî got, Ocalan wê di peyama xwe de behsa Rojavayê Kurdistanê û Sûrî jî bike. Binêrin Mezlûm Ebdî wekî din çi dibêje? Dibêje tê çaverêkirin ku Rêberê PKK Abdullah Ocalan di axaftina xwe de balê bikişîne ser rewşa Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê jî. Dibêje ne tenê rewşa Bakurê Kurdistanê lê rewşa Rojavayê Kurdistanê zêdetir çarenivîs saz e. Got danûstandinên wan li gel hikûmeta Sûrî berdewam dikin û hinek Pêşketin hene lê heta niha Şam û Rêveberiya Xweser negihîştine biryara dawiyê, dibêje pêwîst e hemû pêkhate di nivîsandina destûrê de cih bigirin û çarenivîsa welatê xwe di wê destûrê de diyar bikin, her wiha got divê mafê gelê Kurd di Sûriya nû de were misogerkirin.